Bêje were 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 lê wer Helîmê Bêje Helîm reben ame taxa jêrî wax alo tenûr dar da. Anê Helîm reben ame taxa navê riha nav dayan. Hayde were were lê wer Helîmê. Bêje Helîm reben xelkê talê ax lal min şîrînê. Anê Helîm reben şekir tele lo tu şîrînî ax. Hayde were were lê wer Helîmê. Bêje Helîm reben zozan xweş bûn lol feraşînê Ay heq û alem ay tevda çonê Wanê wezo Helîma delal tine maynê Hayde were were lê Helîm canê. Bêje Helîm rebe şekir tele lo tu şîrînî Hayde were were lê Helîm canê. Bêje Helîm reben sirê çiyayê Sîpanê befro baranê Ay tevda lê kir Ay wezo Helîma delal Wem dê deynê Ay de were were lê Helîm canê. Qetiye. Saeta te xweş be. Ya te jî xweş te. Her hebî her sax bî. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêjan vê heftê li Şirnexê, navça Elkê, li Zozananê li gel dayikê Bêrîvan. Mêvanê bernama me hevala Esmerê. Em ê niha Esmer bi hev re nas bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çava hîn jî gelek bi xêr hatin. Ser çava hatin. Xêr û silamet hatin. Gelekî sax bî malî ava. Na Esmer xan em ê te çawa bidin nasîn ji bo temaşevanê xwe Esmer kî yê, Esmer li ku dijî, em dixwazin tu hinekî xwe binaskirin nav û paşnavê xwe te bibêjî. Ez xelkê Bêşebabê, ez Esmer Bal. Ez xelkê Bêşebabê me yê va zozana me, va cih û mawtana me. Dayikên me berê dihatin, hatine zozana. Em bêrî dikirin, bêrîvanên me pir bûn. Û malê xwe tînana zozana di wext de. Lahan dikê di pişta dewara dikirin. Zarokê xwe li pişta xwe dikirin. Dihatin diçûn, li va zozana digerhan. Û rojê xweş bû, nixşol hebû, îş hebû. Şevê jî karê dehweta hebû, keyf hebû, seyran hebû, gelek xweş diborî. Hema nihe ne xweş e. Niha navê te Esmer e hema tu gewr û çavşîn e. Gerek vîna bîl te nekire vana. Û niha te strana Helîmê got. Te got zozan xweş e li Feraşînê. Mesela em bêjin bêriya gotî ne şivana li ser bêrîvana gotiye, li ser hezkiriyê xwe gotiye, ji hev hezkirine ser hev gotine. Vê stranê ji kengî de ez zanim strana Helîmê strana gelek e. Min jî ji dayî bavê xwe girtiye, ji kalê xwe girtiye, ji pîrê xwe girtiye. Feraşîn jî zozaneke gelek xweş e bilind e. Û li zozana ser gotiye. Helîm û êk jî li gelek aşiq derketibûn. Yani evîn evîndarê hev bûn. Evîndarê êk bûn. Û piştî hingê jî negihiştin êk Helîm û yê xwe. Û gele yanî me ji wa girtiye me bo xwe ji wa got girtiye. Car diwerin zozana bi zozana ji xwe. Erê. Ne hinekî behsa jiyana zozana bike. Vallahi jiyana zozan ji bo te tê çi wateyê zozan çi ye? Pez û xwedîkirin êdî hêdî hêdî diqedê yanî neqedê jî ye gelek kêm bûye. Mesela ji bo vanê zozan terikandinê tu ji bo wan dixwazî çi bibêjî? Zozan gelek xweş in. Karê wa jiyana wa jî ser zozana ye. Ser zozana deridikevîtin, îş neken, kar neken çênabîtin. Em jî jiyana xwe ser va zozana dikarit. Yani yê penîr zêde kir ji xwe re difiroşin, yê zêde nekir ji xwe re dihêlin. Hindeka gele heye, hindeka piçek heye. Berê bi dewa re dihatin û çûn vê gavê erebe ne xweş e. Erê esmer niha berê mesela her yek keriyek pezî mezin hebû gelek bûn her kes şivanê wan cuda bû em bêjin her yekê şivanê xwe bûn. Niha jî piç piç mane mesela em bêjin ê yek 10 heye yek 15 heye 20 heye ew giş giş dikin colekî em bêjin dikin keriyakî her yek tê ber şivan digirin çawa xwedî dikin. 10 mal kerekê digirin. Hindek 5 mal kerekê digirin. Hindek babik babik kerê xwe digirin. Têne zozana ser warê xwe kakî dêlkî cihi danît, kîlkî cihi na danîtin, herekê cihê wî yê wî ye. Li warê xwe danin, kar û xebatê xwe ser zozanê xwe diborînin. Bîta payîz wextekî payîzê daborin çine xwarê. Warê Bihar û havîna mesele cuda ye yê payîza. Eve warê bihara ye, jor da warê payîza ye. Erê. Mesele warê bihara. Dema çêrê tînin, warê payîza pez çi dixwin? Warê payîza pûşi dixwetin. Vê gavê jî şînkatî zehfe pir heye. Paz bi demi pişîre û demi neypişîre. Na pezek vê gul û giyayê dixwe ez bawer im şîrê wê jî derman e. Şîrê wê jî derman e û pir e xweş e. Erê. Mesela niha malbatêk li Elkê em bêjin êk debara xwe pez û bi qatix dikin heye. Ey dewa mecbûr e debara xwe pez bike tu mal bike tu yê şol hey dikanet hey û malê hey û yê tê te zozana ji xwe tê te zozana yên mîn te li qezayê ji xwe mînî îş û karê xwe li wê rê dewam diket. Jiyana me mal ser zozana ya ser malî ye. Mesela niha gelek xwedan pez dibêjin dibêj yanî êmê pez biha bûye yanî dibê dehî derman biha bûye dibê bi tebekê dikevina pez nexweşî tê ya dibê dermanê biha bûye dibê kara me xisara me dernaxe. Niha li vir jî wayî ya na. Zaten karê wa çu dernakevîtin heqekê dene ereba heqekê dene şivana Çend rêzanêt wa hene, dermanêt pas hene. Çi kar û xebatê wa ya zor e, debare giran e. Yêm giran bûye, ka giran bûye, cih giran bûye, giya giran bûye. Mecbûrê jî bêt karê xwe bikin. Erê. Niha ê giyayê jî û kayê jî dikerin hene ne? Erê, erê dikerin. Hindek ji xwe re dirûn, hindekî dikerin. Hindekî bi xwe destê xwe giyayê xwe çêdikin û ka xwe çêdikin û. Mesela em bêjin penîr difiroşin niha. Demek em penîr dikirin gel em bên gelek gelek giran e. Mesela Ama ne giran e. Ama demek hûn difiroşin ne giran e. Ne giran e. Zor zehmeta pê vedibînin qet ne giran. Erê na Helîm niha têjmer têjmer niha dengê te gelek xweş bû. Têjmer stranekê bêj têjmer kîja stranê bêj. Ez ê Muhbêcanê bêj. Hadi kere bike. Mihbêcanê wezê han me ber dilî lê Anê derve nebû Mihbêcanê wezê han me pencerê lê Anê fayde nebû Were deyar yar deyar yar yar mihbê canê Mihbê canê te dilê min kire pîşê payîza agir berdayê lê Anê qed reş nebû Were deyar yar deyar yar yar mihbo canê Mihbê canê kezî têlê lê Aynê têl bê têlê Wanê nanê ne soje lê A ser pişta sêlê Anê rondka newerîne lê Cahidî kêlê Were deyar yar deyar yar yar mihbê canê. Kurkodîno reqê xanîkê mala bavê min olê Wanê xire birew Wanê pêlavê bêxelo Wanê bi gorê werew Werekê gora delalê dilê min dirya Wezê wev çînke palmişê sor û zireye Were deyar yar deyar yar yar mihbê canê Mihbê canê wezê nexweşê lê Anê roj bo rojê Mihbê canê wezê nexweşê lê Anê gavo gavê Were deyar yar deyar yar yar mihbê canê Mihbê canê te dilê min kire pîşê payîza agir berdayê lê Ay qet reş nebû. Ev jî bo xatir. Gelekî sax bî mala te ava bî. Ji mihbê kî keçî? Ev mihbê canê jî. Mihbê yanî ji bo mihbê ya bo hezkirinê gotî ya navê wê. Hezkirinê re got navê wê mihbê can bû yê jê re hez dikir nedayê û vija kira stran û pêk. Wele me gijî de hez kirî û nedayê wan wan nabikî. Vêca got were rixê xanîkê babê min xirebere pêlavê bê xev gorê were gora te direze ev çinke parmîşê sor û zir. Erê. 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 Yani vê ji bo ê keçikê gotiye. Erê keçikê gotiye ji bo hezkiriyê xwe gotiye erê. Ê ma qeya bera bira tu zilam bêjin bira cekê ji keçik bêjin ne? Ma hema ji keçika re ayî. Ha, wila keçik jî bêjin. Bira ew jî bêjin. Erê wala. Bo hezkiriyê xwe ji bo Erê. Erê. İşte Esmer tu tu anaka tu jî ji bo bêrîvaniyê yanî ji pez dotinê hatî ya hema tu hatî ji bo Wala sima ji keyfa xwe re hatî. Tu ji keyfê re hatî. Tu îro ne bêrîvanî. Ez bêrî nakem, bêrî nîne, pazê min nîne ema ez ji xwe re dikerim û ez ji wayî tême zozana keyfê dikin û seyranê dikin û cayî dikin û Govendê digirin. Govendê digirin û keyfê û seyrana xwe li cih dikir. Gelekî xweş. Gelekî xweş. Îja Esmer tu tu bi xwe tu jî Elkiyê yî. Ez xelkê Elkiyê. Tu ji xelkê Elkiyê yî. Ama tu naşî bi van jinê de ne. Tu tu wek mesela wek jinê biyanî. O çavşînî zerî. Dayika me bi jîrkî ye, ji giraviya bû. Em daya xalê xwe Dayika xwe çûn. Erê gelekî gelekî baş. Îca ez berem dixwazin tu hinekî tu jî hinekî ji me re behsa Dema tu bêrîvan bû. Behsa hinekî bêriya xwe bike dema tu hevalê xwe hûn bi rê diketin çûn bêriyê we pez didot we ji hev çi digot we çi çîrok digotin çi stran digotin tu jî hinekî qala wê ya bike. Wexta dayikên me zaten min pazne dotiye ez nizanim doşim vê gavê jî. Gava dayikên me dihatin bêriyê em li dûr re dihatin me dehwet û govenda xwe digirê da heta min çûn bo malê. Em zarok bin dûv diyet xwe re min çûn. Dayikên me bêrî geleya kirî, îş geleyê kirî. Em jî dê gelet hatin û gelet çûn û me keyfet kir û me seyranet kir û keyfa me li cihê xwe bû. Yanî dayika kirî we jî keyf kirî. Erê wala me jî keyfet kir. Dayikên me tana zozana bêrê em zarok bûn dê vira hatin. Erê. Erê xwedê em hatin û çûn û. Îja mesele zozanê we cuda cuda ne niha. Erê. Zozanê we kîjan e? Zozanê me Mêrga Pînya ye. Mêrga Pînya. Erê. E ji bo çi navê Mêrga Pînyayî kê vî navî lê kirî? Hîn pêşiya lê kirî gelo? Bapîrên me berê hatine tê de pînî tê de çêkiriye. Ka çi kiriye em kiriye Mêrga Pînya. Ji ber wira. Yanî cih çêkirî tê de. Cih tê de çêkiriye. û dike wekî rîn dike ne tavê pînî çêdiken ewa jî tê de çêkiriye navê kiriye Mêrga Pînî. Ha pînî xwarin e. Erê. Ji kirî Mêrga Pînî. Erê îje pînî çawa çî? Pînî arit kirê û rînit kirê û rînê pastê xiste nav ari dat qeland û avit kire nav û bi pînî. He pînî ew ê. Ha min got qey cih çêkirin ji bo cih dibêje pîn cih. Dişertê Mêrga Pînî. Erê. Warên me ew. Gelek xweş gelek baş e. Îja ê te na tu mesele tu jî. Malbat zarok çi hene hûn çi karî dikin? Tu dibê ez bêrîvaniyê nakim le tu çi dikî qîzî? Ez bêrîvanî nakim li hêv çê dikem çime giyay çime siyabo çim kerenga çim mendê çim sîrka çim her karê xwe. Erê gelekî weş. Kengî dema siyabo giha û biharî. Biharî. Ana wextê wî çûye. Wextê wî çûye. Tam biharî. We top kirî ne? Erê kengir, kengir pîr bûyne, siyabo pîr bûye, hemû tişt çûye sîrik pîr bûye. Erê. Hema ke vê gavê çi giya nemaye yê xwarinê. Şaxmo maye li va çiyaya. Erê. Evê dê hemû çûye. Mesela ê li vir debara xwe bi gihayê jî dikin heye. Erê. Erê. Debara xwe gihayê dikin hene zehf in ew jî. Êk dibin difiroşin mesela ji xwe. Ben firoşin, ben vê gavê erdê me heye ez ê dirûyim firoşim. Erê. Ew jî eynî we hema bo xwe firoşin debara xwe jê dertêxin karê xwe dikin. Kar û xebatê dixwe dikin. Ê mesela em carekê çûn Wanê esmer me got em qutikek bikirin bi li Amedê jê dibên çeqçûr. Dibêne sîrka çeq. Na jê dibên çeqçûr jê siya bore. Siya bore. Ama qutika wê heqas digot wê demê digot 500 bi hezar ka hatî digotin. Gelek giran e. Mesela yekek bike kar pê debara xwe bike. Cihê wê dûr e. Em jî heqê rêkê ereba didin. Em jî mesela tînin zor e. Ped dikerin kerin tiştê dikerin dikene vîdona. Dikene erdê tozî da dane xirab bî teta diben. Erê wele esmer ew xwedê esmer jiyanek xweş e ez waş ser bibêjim mer er ew anaka ê we ne gund navçeyê jî mesela em bêjin elkê navçeyê jî ama gelek gelek xweş e gelek gelek welatê me gerê xweş e hem gund û jiyana gund û bajêr pêk veye pir xweş e pir Jiyan şikir pêk têtin hema idare ye. İşe xwe. O ji her tiştî xweştir jî hevaltiya we gelek xweş. Mesela gijev tên, bi hev re tên, govendê. Gelek hecê ku ditken. Dehwetê me çêdibin em çine dehwetê xwe em hemi vêk ra çin. Êk ne çîtin ne ne gihît biçîtin way de hemi çin em miletêk em gelek Xêrayê ku dune. Erê. Û xweşiya ku wê di jî jin û mêr xwe ji hev venagirin. Mesela wek malbatekê bi hev re govendê digirin, bi hev re yariya dikin, govend û yarî û hemû gelêkin. Dikin. Ev jî tiştekî gelekî xweş e bi rastî jî. Gelekî xweş e. Miletê me gelek baş e, xweş e. Esmer welê em îro em hatin biraz zozan bi xwedê em gelek gelek kêfxweş bûn hem bi dîtina we hem bi naskirina we. Kêfxweş in em jî gelek hewe kêfxweş bûn û hîn gelek xêr hatin ser çava hatin ji wêrê û heta vêrê. Yanî me rojê gelek xweş derbas kirin bi rastî jî li vir va çend roj. Gelek hewe kêfxweş in. Gelekî sax bin mala Gelek xêr hatin. Îja tu niha tê ji me re dengê te jî gelek bilind û xweş ez bê ez jî bêjim tê çi bêjî ji me re. Stranekê bêjim. Ez Memoş te rabêjim. Kerem bike. Way herê hoy Memo Mem Ebasê û Ebasî jaro dilo Memo Mem Ebasê û Ebase Way herê hoy Memo û ber xeber de û ber maykê jaro dilo Memo û ber xeber de û ber maykê û herê hoy Memo Mem Ebasê şikakî jaro dilo Memo Mem Ebasê û Ebasî Êw herê hoy memo mahîna memo şîn boze jaro dilo memo mahîna memo şîn boze Way herê hoy memo li derê malê gêrê de jaro dilo memo Li derê malê û gêrê de. May herê hoy memo mahîna memo kimê de jaro dilo memo canê ya memo kimê de. Way herê hoy memo gêrê dalta kê biyê jaro dilo memo Gêrê dalta kê biyê Way herê hoy memo Day korevo rimlê da Jaro dilo memo Day korevo rimlê da Way herê hoy memo. Dahîna memo şîn boze jaro dilo memo Mahîna memo şîn boze Way herê hoy memo Dahay kore bonen yasî jaro dilo memo Dahay kore bonen yasî Way herê hoy memo Dahay kore bo rimlê da jaro dilo memo Dahay kore bo rimlê da Way herê hoy memo Hevdirim çone û mêlakê jaro dilo memo Hevdirim lê dan mêlak. Gelekî sax bî. Her hevî saeta te xweş be. Xwedî ji te razî be. Ev stran mesela zû di zû di tê gotin. Ev gelo ev stran kê gotiye ser kê Ev hatiye gotin? memoya ev memoya pîr û bapîrên me li zozana girtine dehewetê û em jî çon me guhê xwe dayê me jê kir. Erê. Erê. Ema memo bi gelek cûra tê gotin. Erê. Mesela her yek bi cûrakî dibêje û li ser memo mesela Mem Ebasî Ebasî dibêjin ya ez Mem bawer Ebasê yani şikakî erê. dayê kore bû nenyasî. Erê. Yani ez bawerim Memo ku ji alî dayika xwe de Ji aliyê dayika xwe Memo hatî qetilkirin. Hatî qetilkirin. Ne nasî bûye. Dayik xelet bû. Nas nekiriye. Zarokê wê eskerî bû hate ve nas nekir. Memo dayika wî dît tel dev jinka wî ew got êkî diye Memo qetil kir. Me jî ji pîr û bapîrê xwe girt. Erê, yanî çîroka wê jî digotin yana. Çîroka Memo dirêj e. Erê. Ya çîroka Memo ez tam nizanim. Ama Memo me ji tê rastiranê tê çekê zanî. Erê. Yanî ji xwe di nav stranê de ez bawerim çîroka wê jî diyar dibe. Vay delê lê lê û delê lê lê û delê lê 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 sultanê. Ay çêley doşê û çêley doşê çêley doşê û bêrîvanê. Ay masfiroşê û masfiroşê masfiroşê û parekanê. Way pare maye û pare maye pare maye ser dikanê. Way ser dikana ser dikana ser dikana û Eliyê Xanê. Way here bîne û here bîne here bîne ez xulamê. Wayê pozê sulto, pozê reşe, pozê delalan, pozê reşe. Wayê deşt û zozana dimeşe, deşt û zozana dimeşe. Delê lê lê û delê lê lê û delê lê lê û lê sultanê. Bes e. Gelekî sax bî spas. Te niha Memo got. Erê. Te pêr jî te hema derbasî Sultanê bû erê. Sultanê kî keçê? Sultanê eve jî stran e û hema dibêjin û me jî bo xwe jê gotiya ber çêlay doşê mastfiroşê. Mastfiroşê mast difiroşe ama pere tune ye. Ne pere ji bîra dike. Pare jî mane ser dikanê. Pare nedayê. Ewa jî jê re pê got. Erê. Kirî kirî stran yani ji xwe re. Gelekî xweş, gelekî baş e. Esmer em dixwazin tu hinekî meselê niha me me qala berê kir ya niha mesele hevaltiya niha bi bêriya rê bi li taxê bi dayika rê na hevaltî cîrantî çawa ye? Xwedê cîranîtî şuba berê zaten nemaye ku we gihine biçine devê ku rabin û rûnin û belê dîsa xweş e. Li gelek li ereba swar dibin, gelek tene bêriya bê şîrê xwe doşin. Şîrê xwe dibin û çin û li bêrê dikene penîr û penîrê xwe xwê dikin û hûr dikin û dirust dikin û kar û xebatê xwe pêk tînin û cara dî bi keyf digihine ereba xwe swar dibin û çin hindî mal nehatî. Ji xwe hindî mal hatî gelek şîva xwe, firavîna xwe, têşta xwe danin û pazı ser jê dikin û dixwin û vedixwin û Rêne nexwarê û kar û xebatê way xweş e. Ne ne mesela em bên anka li navçê. Cîrantî berê em bêjin wek berê heyî mesela dayik derin cem hev rûdinên û sohbetê dikin û em bêjin wê cîrantî hîn li gelek herêma kêm bûye ama ez bawer mîn li van herêma heyî. Xwedê pir xweş e li vîrî. Ne. Pir xweş e cîranîtî xweş e çine malê te ku du gazê ku du dikin. Gelêkî dixwin gelêk vedixwin keyfa we xweş e gelê gazindê dixwe qisê dixwe ji xwe re dikin wê ku du dikin. Gelek xweş. Belê şuba berê vê gavê mesele herî şekirin û ristin û badan û distar hêran û ew tişt nîne. Heme fabrîqe tişt derketî her tişt cuhnî her tişt hebû. Tu zanî çi şûna wan girtiye? Şûna wan îca çi girtiye? Îca giha û hûrkirin û em bêjin te ya gelek însan debara xwe bi gihayê dikin. Mesela em bêjin wan giha hûr dikin û dişon û dixin sûlavkê û ji bo firotanê niha îja wî karî dikin ji dêlva şixire û gêre nemayî wek tu dibêjin. Niha berê çik hebû. Li vir jî hebû tune bû nizanim rişte diberîn şaîre hevîr dikirin bilxur bi xwe çê dikirin dikelandin wan rişta jî bi yek bi yek bi hevîr wa dibirîn û Sor dikirin nav dixistin. Niha li vir jî hebû ew çand ew ji wek çandek hebû di nav Kurdan. Vir hebû birinci çand ew rijde çand her tişti çandin ji xwe re debara xwe ya zivistanê ari çand dexli çand tişti çand digire ar aş hebû berê. Erê. Erê aş hebû pê aşi arê xwe çêdikirin û arê xwe. Aşî arvan ne? E e. Aşê arvanê xwe hebû li berdê jî hebû arê xwe lê dikir aşê xwe arê xwe li aşi dikir têxiste torba torbê dixwe li bir nemalê xwe zivistanê têra dikirin jê zêde dikirin heta carek dî dexlê xwe dîsa erdê xwe dikêlan û dexlê xwe tavê tê û dîsa ew dexil şînit bû dîsa dirî û gêre pê dewara û heywana wa gêre dikirin berê ev patos ev tişte nebû gêra xwe dikirin û Bazê xwe we yanî malê xwe tiştê xwe we xweyî dikirin û ser heywaneta ser destxetê xwe. Esmer zevî hene li vir zevî. Zevî çandinê. Zevî jî hene. Min qet nediya me xwe geriya min zevî Herek cihê xwe heye, herek warê xwe heye, herek zeviya xwe heye. Zevî zehf in. Esmer tu dixwazî gotinê tu tey dawî em dixwazin bigirin tu dixwazî çi bibêjî? Ez dibêjim bila dayikên me îşê xwe kar û xebatê xwe nehêlin. Em li ser kar û xebatê xwe bin eynî wekî berê. Ez gele hez dikim dayikên me yê berê zaten gele kar û xebatê kirî. Ama vê gavê mixabin ev kar û xebatê berê nemaye. Zaman tena bûye. Ew rûniştîne. Gelekî sax bê her hebî mala te ava. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê navçeya Elkê li cem dayikê Bêrîvan bûn. Mêvanê me yê vê heftê Esmer bû niha Esmerê vî dengê xwe yê xweş ew ê ji me re stranekê bêje em ê bernama xwe bi dawî bikin heya heftekê din ê ji bernama Awazên Veşartî hûn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Hay germe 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 hay deşta şilyanê germe Hay germe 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 hay deşta şilyanê germe Pêda tên kar û berxe hay deşta şilyanê germe Pêda tên kar û berxe hay deşta şilyanê germe. Havîne û dinya germe û nermînê nermê nermale. Havîne û dinya germe û lalê û nermê û nermale.